Ji tevahiya dayikê xwe re em dibêjin dembaş bi hêviya ku ev dem û her çaxê wan bi kêf û xweşî be. Guhdar û şopînerên me jî em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Xasê ye. Niha em li gel dayika xwe ne ji bona em wê nas bikin keça kê ye ji kû derê ye her wiha çi di jiyana xwe jî derbas kiriye bi me re bin. Dema te xweş bi yad. A te xweştir sax be. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wella elhemdulillah hûn sax bin û Xwedê we bistirîne. Sax be gelekî spas. Yadê em te nas bikin. Navê te? Navê min Tirkiya ye Tirkiya Îso. Belê. Tu ji vî gundî bi xwe yî ji gundê Xasê yî? Gundê bavê min û kalkê min e. Belê. Û ev gundeya giştik bi me yî. Belê. Elhemdulillah û xêra me heye û em mestûr in li mala xwe û ne şerra xelkê de ne û ne di çîka xelkê de ne, em li mala xwe ne. Elhemdulillah. Ka ji me re behsa jiyana xwe bik, heyata xwe bik, dema berê heyata te çawa bû? Heyat berê. Çi karî dikir? Wella heyat berê xweş bû. Wella me ne paleyî kir û me ne pûç da hevdû û me ne bêride dikurta. Xelk bi bi ser bi qantirekê bûn. Elhemdulillah ê me seyarê me hebûn. Em dewletî bûn û me karê me ji me re me diqediya. Û ne û xedamê me hebûn û zilan ber destê me hebûn û qehweçiyê me hebûn û em ji berê de axa bûn û maqûl bûn. Belê. Ya dê we kulek xwedî dikir? Kulek şivana xwedî dikir. Şivana xwedî dikir. Ku berê anha bûn û xan. Berê konê me hebû heftstûnî. Her şivanekî me du şivanê me di konekî bi konekî bûn. Du mal. Û û ê gavan bihata gund nan dida hevdu ji wan çêlekana û dewar dibirin ji mer kar dikir. Û qehweçî qehwa me dikuta û livînê mêvana dibir û nanê mêvana dibir. Kar ji mer dikir bi heq. Û û elhemdullah xortê me hebûn û xortê me mielim bûn û giş xwendevan bûn û giş textor in ana pêşiyê wan li Siûdiyê ne û li Libnanê ne û elhemdulillah. Yadê niha û dema ku kulek xwedî dikir we dew dikila? We rûnê xwe çê dikir jî? Yanî a van sala. Dema berê di ne niha. A berê? Erê wey. We çawa dewê xwe dikila? Me çawa dewê xwe me dewê xwe bi meşkê dikila. Belê. Û me eyarûn çê dikir me eyar pûrta wî diçî dikir û me me çê dikir û me dixeritand û me nivîşkê xwe dixistêyê. Heya tije dibû me yê bihilanda daniya ser êgir me dihiland û me yê bilxur bavê ta ser me dewicna wî jê digirt û me yê îca bicemidanda û me ber re hîz dida. Tu kê we dema berê we ev tişt dikir tu xweyê xwe bûn? Ez û ca xwe bûn, pîrka min bû, metkê min bûn, hundirê me tije bûn elhemdulillah. Belê û we bi hev re kar dikir? Me bi hev re kar dikir, karê mala xwe me dikir. Belê. Ji bo mêvanê xwe me dikir, ji bo eyalê xwe me dikir. Belê wekî din we karê wekî din jî nekiriye? Na. Wek xelkê bîstan û mabîstan û karê werê pîs na. Bes karê odê û mêvana evaya me dikir. Belê niha em bijin kulîna te li vîna jî tune bû. Ana kulîna te tune ye. Belê wa. Hey kulîna te. Te çawa çê dikir? Çima berê tim we kulînê xwe çê dikir? Her dayikek kulîna xwe dihat naskirin. Kulîna me anoka xaniyê me ser du sefkayê, kulîna me heya ber beştayê. Belê. Me hirî dişişt, biharî me kulekê xwe dibirî, me yê hiriya xwe bibira ser çem bişişta, me dadwişand, me yê ca rû û şelte bikiriya, me deriband. Belê. Me yê bideribanda, me yê bi ca me yê rû bikira û datanî ser kulînî. Belê. Mêvanê me çiqas bihatana livînê me xelas nedibûn. Belê. Bi elîfê me hêzdar ji bona me dixist ber piyê wan xelas nedibûn. Belê. Ê perika û ê pembo û ê hêrî. Niha we tetrîz wan jî nedikir li ser. Neqiş wan we ew nedikir. Me xelkê ji mer çê dikir. Belê. Hedî ji mer dihat. Belê. Yani te bi destê xwe çê nekiriye. Na wallah min çê nekirî. Min tev çê kirî. Te çawa çê dikir? Tev çê dikir min teşî dirist, hirî min dirist û min ba dida û me tevna xwe li dar dixist û ca ewa kerkît. Belê tu kê we çê dikir? Min û ca xwe û metka xwe û pîrka me a rê me da. Belê. Me a hebikê çê dikir me a giş çê. Veya hanê ana tu karê tu behsa wî dikir berî ku tu bizewicî te ev kar dikir. Erê wey. Ez keçik bûm çê dikir. Belê. Û piştî tu zewicî heyata te çawa bû? Welle elhemdulillah min layê apê xwe kir zeîm bû. Belê. Te ser hezkirinê kir ya wilo adî bû? Nê ne em di hundirekî de bûn. Belê. Yanî wî jî hez dikir û min jî hez dikir welhemdulillah. Lawkê me çê nebûn keçikê me çê bûn. Belê. Niha çend keçikê te hene? Keçikê min du keçikê me hene û keçika min î mezin min da layê birê xwe. Evane zarokê keçika min in û ê layê birê min in. Belê. Xwedê wan ji te bihêle. Xwedê Rebî birê te bêr û te bistirînî û tu ciyekî xweşik bikî. Sax bi gelekî spas. Yadê niha bise bala min kişand ev deqê li ser wecihê te li ser destê te. We çima ev deqa hanê dema berê we çêdikir? Deqa berê me çêdikir ji xweşikbûna destê xwe ez ê rê te bidim ava. Tevî destê xwe gişt xweşik çêkiriye. Û nigê min jî avayî bine. Belê. We dema berê we çima çêdikir wilo? Me çêdikir em hemû me. Ew jî modêl bû çawa? Modêl bû ji bo xort bibînin. Me çêdikir. Belê. Welhemdulillah. Kê ji wer çêdikir, we çawa çêdikir? Şehera çêdikir û heşfetûma. Belê. Dihatin cem me me rûn da wan. Belê. Û maz me da wan, şêrmîl me da wan û ji me re dikutan û çêdikir. Ana nedêşiya wextê çêdikir? Çawa nedêşiya? We çawa tehemul dikir? Ew. Ya tu biçûk bû jî wê dema hanê? Wellahî ez o kêmî vê keşka qîza xwe bûm. Belê. Hema hebikekî ji vê keşkê ez meztir bûm ez vê ye. Belê. Û me li xwe daq li xwe dikirin ji kêfa. We niha dema berê we nanê tenûrê jî lê nedixist? Belê. Lê çawa ji me nanê tenûrê lê dixist wê dema hanê? Lawê nanê tenûrê çawa? Me me ne me ne carekê lê dixist hingî mêvanê me hebûn. Belê. Me du cara sê cara me hevîr tirş dikir. Hevîr tirş dixistê û me distira me girik radikirin datanî ser tevekê û me dibir ser tenûra xwe dada û ca me çêdikirin. Ne wek an. Her êvar hevîrê xwe çêdikir û her sibe jî we nanê xwe lê dixist. Erê. Me li miya sibê dikir ne wek ana hevîrê firencî bû. Belê. Hevîr tirş ê adî bû. Me ji hevîr dihişt û me çêdikir. Û me yê sibê girkê xwe rakiraya. Belê. Û me yê bavê da tenûra xwe. Her girikek awa nanê awa me lê dixist. Belê. Ne bi kar a. Bi destê xwe me lê dixist, lê dixist, lê dixist û me awa bi tenûrê ve da. Belê. Tenûra te hîna heye anka? Away tenûra min wa ya wa. Belê. Ez ne me lê dixim, keçika min lê dixim. Ca zarok. Ew jî nanê wek nanê te xweş derkevî yan? Ji nanê min xweştir e. Ew jî telîma te ji te elimî cibarê. Ez ca xwe elimîm. Belê. Û ew jî ji me elimî. Belê. Elhamdulillah. Û jî zarokê xwe bielmîn û zarokê zarokê te jî ji te nan lê. İnşallah wê lê nan lêxin û a pir inşallah ew ê zarokê wê derkevin şehada bistînin. İnşallah. Û em ê bi kêf bikin ser şehadê wan. İnşallah. İnşallah cum'a umet Muhammed ya Rabbi. Yadê niha dema berê te xwendin kir yan na? Na welle. Xwendin tune bû wê dema Na xwendin tune bû. Belê çima xwendin tune bû dema xwendin jî hebû wek çandek bû nedihiştin zarokê xwe bişînin nedihiştin herin dibistana nedihiştin herin medresa. Nedihiştin herin medresa kar pir bû. Belê. Cot hebû. Bîstan hebû. Belê. Kulek hebûn, ê diçû ber berxa, ê diçû ber kavira, ê diçû ber kulekê şîr Belê. û karê wan pir bûn û xel dihatin cem muxtara feleh bûn. Belê. Valahî tune bû herin bixwînin û Ê dewletî be konî wî hebû û kulekî wî ji kîstî wî bûn. Te'b dikir diçûn ubena. Ga diçûn qesirkê, diçûn çiyê ji xwe re kar dikirin û xwe pê eyîşandin. Belê. Nayê we dema berê hûn nediçûn çiyê û karê xwe wan we dikirin? Na, na. Belê. Ê me li gund, pizdê me li gund bû, şivan li gund bû. Me kulekê ji xwe re me didotin û me hiltanî datanî. Belê. Rûnê xwe me jê hiltanî, me dewê xwe dikila. Belê. Yadê we rûnê xwe çawa çêdikir rûnê berê? Didî niha jî çêdikin. Ê. Te çawa çêdikir rûnê? Rûnê berê me dikir eyar rûnka. Belê. Eyar me yê çêbikira, me yê ard û xwê dixist, me yê heya paqij dikir. Me xwê dikir û dikir bin kevira heya dibû wextê nivîşk. Belê. Me yê eyarê xwe derxistaya û ca me yê nivîşkê xwe têxistaya, berra tune bû. Belê. Me datanî ser ferşekî kevirî û heya tije dibû. Me yê îcar rûnê xwe bavêta beroşa xwe, me yê germ bikira. Heya du kel sê kel lê diketin me datanî. Me yê kef ser bigirta, me berra beroşek din dida. Me yê car di heba xwe davê ser û me agirê xwe dikir rûnê me zelal dibû tewecihê xwe tê de didî. Me yê car di kef arê ebû îcar me yê ser paqij bikira û me yê bivira hundir. Me yê cih hîzê me berê me dims dikir, me araj dikir û me paqij dikir hîzê xwe hazir dikir. Me yê kovik tê xista devê hîst û me yê rûnê xwe berra hîst daye. Me dikir kîsekî gewr û me dikir ferdekî çewalî. Û me da ji bo cemidî ji bo mij nexwin. Û heya me hîzê xwe tice dikir îca yek du du sisê me çê dikir. Ya dê dema berê we baxçeyê te jî hebûn. Baxçeyê xelkê bû. Erdê me bû xelkê çê dikir ji me re. Te tiştek ji xwe re çê nedikir? Na. Te wilo lê ne baldar bû, lê ne miqate bû. Be çawa? Elhemdulillah pîrekê mezin hebûn diçûn. Çi lazimiya me bû wan tanî ji xwe re çê dikir. We çi diçinî wê dema hanê di baxçeyê xwe de? Behcanê reş bûn, dolme bû, qitî bû, xiyar bû, pîvaz dibûn. Pembo bû. Me giş çê dikir, î sot bû. Çê dikirin têra xwe tanî. Belê. Wekî din dar, wan ham dibînin dar jî henin. Wellahî darê me berê ê kesî tune bû. Darê me bexçel vê derê bû, darê me xox awa bûn darê me de. Wellah. Niha jî hîn derdikevin ya kêmanî tê de? Na, ew de rakirin. Belê. Çû. Bexçe waya xerab bû, bîra me xerab bû, bîra me eva fire bû. Xerab û hedimî ca ji xwe re çî kolan. Belê. Ana dilo kêfa te nayê dema tê bala te tu dixwazî dîsa biçînî tu çêke. Ê me min çê nedikir bes xwarin tê bîra min wextan ke diçûm min jê dikir û ew pirçika wî min dişişt û min dixwar. Xweşbûna wê hebû ne? Erê wey. Belê. Erê. Wekî din tu bixwaz tişkî bêjî kerem bik bêj. Sağ Tiştek ku were bîra te. Walla tiştek walla tiştek nayê bîra min. Çek tên bîra min wexta ke çûm ser xeyata min boxçik dibirin û min boxçik tanî û ez bi seyarê bûm. Çend qimaş dibir heyata ji xwe dirût? Wellahî berê xelkê xwe pîne dikir. Ez diçûm ez bi çenta diçûm. Belê. Ana tu reng reng ji xwe re çê dikir ya wilo çend lewnî wilo mueyen? Lewnê li we çê min dikir min çê dikir. Te teqsîr nedikir. Na. Maşallah tu xweşik û wecihê te jî bedew û xweşik wê her tişt lê bê. Hebû. Çi lewnî tu çêke wê lê bê. Elhemdulillah. Ser fedila Xwedê re. Belê. Xwedê emrekî dirêj jî bi te de. Bera zarokê me sax bin û îyalê me û Xwedê Teala me bistirîne ji qeda û belayê dinyayê. Belê. Nedê saeta te xweş be belkî me te ezivand jî em doxtekî nexweş jî hatin. Na hûn sax bin û ehle û sehlen bi we û heqê wey wey. Sax be em kêfxweş bûn bi dîtina te û naskirina jiyana te jî. Ehlen û sehlen ser çava. Dayikên hêja û delal xeleka me jî ji bo navê heftiya hanê jî li gel dayika me bi dawî be. Hêvîdar in ku kêliyên xwe jî bi me re qedandibe. Niha jî bi dawî dibe hûn her şa dibin.